Yanî tiştek me xweşik nizanîbû. Ma dizane jinê Kurda çawa bûn. Ji medbexê pê ve tiştek nas nedikirin. Yanî siyaset ma siyaset me nizanî ma ji ku zanî bi çi yê. Ew digon hizba yesarê yemînê me ji digot bes hema Kurd in. Mala Berzanî ne Kurd in em me jî şevka ji xwe re yanî bi kurdîtiyê me lê dixist. Yanî mana em zanibin ji me re bên ev ê û ev ê û ev tişt ev ê û ev jinaya wilo yê û karê wê ev ê me tiştek nizanîbû. Heta ku partî derket. Ev partî resmî bû serbest bû yanî ji alemê nas kir bê çi ye. Çilo bû me ji hev dernedixist. Yanî jin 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 çilo bû jin ji medbexê pêv tişt nedîtibû û zaroka bînê zaroka neyni pîreka neyni ji wê jin bihata ser û ev kevaniya malê bû wê nan lê xista wê çol bû qirş bû pûş bû ev bû. Jinê ev nas kiribû. Li pişt ev seroktî derket yanî bi rastî qîmetkî zor da jinê ha. Şervanê me ha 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 ma YPJ û keçika qîzê jin ma ne giş şervan in. Şifêr in jî û bi Xwedê ez karim bê destûra wan bidim teyara jî baş wan. Ê ma ne bi vê kedê hatiye. Giş serok mecal da serok serok xas di Kurd di Rojava de bizrek çand berê digo digo genmê Helebî heye û ê Îtalî heye û ê niza çi heye ê wî nûê genmê Ûla zîrok çand li Cizîrê. Xas li Rojava bizire kir erdê. Hema nizat xîlalê wan sê çar sala û alem bûn wek qumbilê derketin. Xwendevan alemê kişî berê xwe dayê dê. Yanî kesî tiştek negot tu niha. Alîkarî xwestin, çol xwestin, malê xwe ê vekirin, êk zarê wan, zarê wan çûma tu zani Jina Kurd wextê zarokek wê di sêmehî diseqitî ji ber diçû guliyê xwe jê dikir li ser ha. Ê zaroka mero de wer xortê xwedî bikê û ji ber çavê te bimeşê rast e keze dişewitê yanî zora mero dirê bes yanî mero tişkî jê re nabêje çima çû. Çima yanî ji ber çi ne riyek şaş bû. Yanî riya şaşbûnê tê te ne bi riya serok. Yanî ne ev serok bû heta îhtiram me bi zimanê xwe nedikir. Nêviyê ana kurmancê me bi erebî diştexile. Yanî fedî dikirin ji ber zimanê xwe. Fedî dikirin yanî ya çilo çilo kurdîtî eyb didîtin. Eyb didîtin. Hê min e yanî bi xêra vî serokî rast edel milet hat. Milet yanî kêm ket, milet iqtisada wî çû, yanî zarwê wî çû bes fêdak jî jê kir. Fêda jê heya heyata Kurda heba medresek bi Kurdî tune bû, zimakî Kurdî tune bû, pirtûka Kurdî tune bû. Zarokê me li eskeriyê bûn, got em telefonê diştexilin, got yekî esker li piş me yê ji bo em Kurdî malê re neştexilin. Got li piş me disekinî heb sîleh e. Kavê Kurdî bi ehlê xwe diştexil naştexil. Ey newêrî bûn. Yani ew zaroka me newêrî Kurdî li eskeriya nîzamê me re biştexiliyaya. Ha ma ev jî çi tê ne ji vê kedê tê. Ev giş bi keda vî serokî çêbû ha. Min e ev kedek serok kir. Mîsalê ez ji te re bêjim ana layê min va ebid ne layê min e. Ebid layê min e. Ez ê bêm law va ez ê bimirim her xwe bişewitî ji bo ez nemirim. Heger ebid xwe şewita na xwe naşewitîne. Hema we dinyayê gişî dît 110 insana Ji bo serê xwe şewitand. Wextê ket hepsê. Ne, dikarî tilîka xwe bigihînî sobê. Ti deqakê li ser sobê dikarî bihêlî. Ne, ew rihê delalî, ew xortê delal, ew qîzê delal. Hevalê Cîhad ji mala me meşiya, mehkema serok bû, qelem dita kir û avêt got bê serok jiyan nabe. Çû li ser cisrê Amûdê benzîn xwe da kir û xwe şewitand. Keda vî gundî heye. Gund cimî'ê gund giş welatparêz in û giş di nav de bûn. Tiştê grûpê ji vî gundî derket malek val pêşiya gundê yek grûpê tenê 110 insan di malê xwe dî kirin. Di hewşa wan de tedrîb stendin. Dor 45 roja tedrîb stendin. Yanî grûpê ji vî gundî derketinê û tedrîb kirinê û tev li hikûmet jî hebû ha. Heya jina nobet digirt digo bera yanî bi xebera bên çi bê. Dixistin van sî çîka û davêtin ser televîzyonê ji me re tiştexilî gotinê serok digotin. Got çi çîka bihataya, şirîta bihataya. Silavê serok ji Sinceqa Xelîl Botana biçûk. Botana biçûk ji her tiştê re hazir bû. Însanên welatparêz bûn, paqij bûn, xwedek xwedî ked bûn, xwedî îhtiramê ji gundê dir jî dikirin. Ê gund ne wek vî gundî bûn. Tevî ku gund biçûk jî maşallah gund hevgirtî bû. Yanî jinê gund, zarokê gund wek îro wê civînek li gund çêbibû wê giş haris wilo lê bi xwedî derdiketin. Digot yanî bera tişt ji gund yanî xelete dernekevim, xeberatek hat. Ev gund li ser wê siyasetê rabû. Gund bi rastî jî ne mala min tenê û ne ez tenê jin, çi jinê di cîlê min de kedek zor kirin. Ê cebhewî dikirin, ê li nav gund ked û her tişt didan hev heta bi qedehê şekir ji mala. Heta bi penêr bizinek ba, miyek ba, deh bana wê cebhewiya bigota îro xelas hûn ê dest penêr bikin. Wê bi dest penêr bikiranaya wê ma penêraya çar ro pênc ro sibûek wê herkê weqeş çêba wê bibirana li mala digotin wê daniyana û cebhewî hebûn wê bikelandana û teneka kirana û derxistanaya. Ava bi ecana wilo. Heta min reba tirî. Reba tirî ana ev ev tiyê min î ana ew ê xirad li cem. Rezê wî hebû. Pîrekayê ewil ew jî bi xurt bû hevala me bi cîlê me de bû. Kedek baş wê jî dikir. Me tirî ja diçû ji rezê wan tanî 10 sindoq, 15 sindoq û ja pî ê bikirana mireba û ê bikirana esîr û ê çêkirana û jina daniya ser sîtila û bîdona kirana bi cemidanana û hevala bibiraya. Keda Sinceqa Xelîl heye ji her gundî û paqijbûna wê û dostaya wê û rokê xeyanetek tê derneket. Ê ew îja serok ev ked dît. Serok ne xeşîmî digot Since Botana biçûkê. Keda wê hebû em malûmat ro bi ro diçûn. Kadir bihata himêz dikirin, grûb himêz dikirin. Ev grûpana li malekê baya ê malê di jî alîkarî pêr dikirin. Ê satilê mas wê bibirana ê wê nan bişanda ê yanî misada gelkî vî gundî hebû. Û ji hema ew grûp tenê qe ji vî gundî derket. Bi dehê grûpa wilo. Ana xanî te lê dike te ser çi lê ne te ser asas lê dike. Asasê te asas danî serok li vir asas danî. Yanî vî gundî kedek kiriyê heta silavê serok tim digol botana biçûk. Sinceqa Xelîl botana biçûk. Bi rastî jî ha heznek bi ser vî miletî dihat heta milet Xwarin çênekir zarê xwe re. Heta milet bi sibûa xwe neşişt. Heta milet çek nema, çekekî derketina li xwe nekir. Rastî jî milet zêdebûnê li ser Serok Qeherî. Xas vir ha ev mintiqe. Ê serok miamere li serok çî bû? Serok wextê miamere bi Esed ma berê jê wextê got were ez ê dernekev ji cem me. Got na, got te 20 sal ez himêz kirimê. Ez naxwazim tehdel te bî. Ez ê derkevim. Yanî maba serok li vir heger ne ji xayîne ba serok yanî karîbûn li kû de veşartana karîbûn veşartana. Serok destê xeyanetê çû. Hevalî wî pêr xayîn ketin. Ma serokê girtinê bû qey. Yanî karîbûn derxistana ku de karîbûn derxistana ya. Ê serok nexweş nexwest Adil Sûrî bî. Ku yanî ev qencî min kirî weqa sal hîn hewa binatî û şeb'a û ma şeb'a hene. Ez ev qa qencî yanî cîwar û ez himêz kirimê. Yanî dost kî îca zê ram teadê lê bikim wê dewleta Tirkî wê wê lê xista serok nehişt serok qebûl nekir. Got naxêl naxwazim. Yanî dostê min tade lê bê ez ê derkevim. Serok wek bîra bîra tu bi derziyê bikolê. Hetê bi derziyê bîrê bikol bikol heta tu avê bi sî bitirî terxînê. Ka îca ew çiqa ezab tê dengê. Ne. Serok çi ava nekir. Seroktiyê yê ser zanit tarîxa dinyayê gişî jî van dewletê ezma xelkê ev ibret nedîtiye. Ne wek keçikê hevalan ne xortê hevalan san tu wer xwe bişewitîn agir bi xwe xîn. Dew ev dewletê mezin. Fêdê jê dikin, fikra sero xeyr fikre bû, yanî karî xeyr kar bû. Ew ê jî ka yanî fêdakê ana cîranek min karekî bike û ez nizanibim, ez jê bielimim ez ê bi rastî fêdak zor ez ê li mala xwe bikim. Ne? Ê ew jî dewletê xelkê ne giş dibînik riya serok çî va tu dibînî keçikê YPJ'ê ne giş bi bi bedlê xwe û bi tûr Çîkê xwe derdibe. Li li dewleta li ser tawla bi bi mezinê wan rûdinên. Rûdinên yanî îhtiramê ji wan çekê wan dikin. Heta ji xwe re çekê wan kirine modêl. Kirin modêl xelkê fêda ji ji serok dikin, ji pirtûkê serok kirin, ji fikra serok kirin. Yanî însankî ebqerî di dinyayê de derket di nav kurda de wek qasar heyata bavê kurda heba însankî wilo derneket. Yanî kurd me nedît va emrê me jî va mezin bû û ê berî me jî mezin bûn. Me tişkî wilo kesî ev rê nedît. Ê bi Xwedê serok derkeve wê kêfa geleka bê jî bes wê gelek jê jî derve li mesleha wan keve. Serok erê fêde li kurdan dikir ji derve jî dikir. Ji derve jî dikir. Ana ev şerê em ê bê ket Ukrayna û ket Felestînê û ket dera serok dewra xwe li wir jî dilîst. Li wir jî dilîst. Yanî tiştê wî di her derê de hebû û tew li kurda wê ji kurdan re sehal ba û ev kuştin jî çênedibû ev qax ortê me jî nediçû wê bi zanebûn bihata kirin. Wê bi giş bi zanebûn hatiba kirin. Tektîkê wî hemû serok tu nizanibê çilo hema êk çûbûn cem wî Libnanê digot tu nizanibê di kur tê di kur derdikeve. Fikarê wî xerîb bûn. Ne dij ev ecêb li serê Rojava dibî. Ev dewlet piçkî pê ve ranebin yanî milet bine va radibijî milet ha milet radibê ji ber çi ne wilo yanî nasekine nasekine. Ev aya bi xwe li serok derkeve xeterek li ser wî ye. Li ser Erdogan bi xwe ye. Xeterek mezin li ser e. Zanibê wê çi çê bibê. Îcak serok derkeve, serok zaneyî ne wê bê berê xwe bide herbê. Kuştinê nake. Ana karî yanî wextê derkev karî wî hêdî xweşikayî wî bikişîn ser tawilê pê rûnê. Bi siyaseta xwe wê her tişt hel bibe. Îma em jî li benda vê lehsê ne ê ka. Gê Kurd kar jêr bikin, wê bi xwe miletê cîhanê jî guh li serok bikin. Ew ê jî wê dawan çika wî bikin, wê bê bera hamî herin cem, li cû siyasî bi nêkarin derxin cem xwe. Yanî karin dikarin bikin. Serok di mehkema xwe de ha wilo li mehkemê de ferza milet fêhm nake. Ha wilo heta ew leqte Amerîka bir cem xwe. Destê xwe wilo kir ku hevdû Ji kurdar îşaret kir. Di nefsa qa'a mehkemê de di qurbolî de.